Roja Yekşemê li ser bangawaziya Meclisa Sûriyaya Demokratîk, MSD, li hemû bajar û bajarokên Bakurê Sûriyeyê ji bo piştgiriya Efrînê daketin kolanê. Kamîraya Dengê Emerîka li bajarokê Holê meşa xelkên Holê ji bo Efrînê şopand. Ciwaneke ji bajarokê Holê ji bo Dengê Emerîka dibêje ku Efrîn ne bi tenê ye û Holê jî piştgiriya Efrînê dike. لبينا النداء اليوم. Em îro li banga xwepêşandanê hatin ji bo berxwedana Efrînê û redkirina dagîrkirina wê ji aliyê Tirkiyê ve. Jinek ji Holê dibêje ku çawa em li dijî DAIŞ'ê me şer kir û bi ser ketin, wê Efrîn jî bi ser bikeve. هدف تركيا هو طبعا هو عدوان. Armanca Tirkiye li Sûriyê wêrankirdin e. Em xelkê Sûriyê hemî yek dest in û em Tirkiyê napejirênin. Hêjaya gotinê ku Holê demeke dirêj di bin kontrola rêxistina teror ya DAIŞ'ê de ma û li ser destê şervanên Hêza Sûriyaya Demokratîk, QSD, hat rizgarkirin. Niha Holê bi ciwan û jinên xwe ji bo Efrînê daketine kolanê. Li ser banga Meclisa Sûriyaya Demokratîk niha îro li hemû bajar û bajarokên Bakurê Sûriyeyê ji bo piştgiriya Efrînê derketine kolanê. Niha jî bi sedan hejmareke baş li bajarokê Holê ku demeke dirêj di bin kontrola DAIŞ'ê de mabû û li ser destê QSD'ê hat rizgarkirin û îro jî ji bo Efrînê li kolanê ye. Zana Umer, Dengê Emerîka, Holê.